Mizginiya İsa Mesih Ligor Meta Beşa Yekemin. Kitêba malbata İsa Mesihê kurê Dawudê kurê İbrahîm ev e. İbrahîm bavê İshak bû. İshak bavê Aqub bû. Aqub bavê Cehuda û birayên wî bû. Cehuda bavê Perez û Zerah bû ku diya wan Tamara bû. Perez bavê Hesrûn bû. Hesrûn bavê Aram bû. Aram bavê Aminadav bû. Aminadav bavê Nehşon bû. Nehşon bavê Salmon bû. Salmon bavê Boaz bû ku diya wî Rexab bû. Boaz bavê Oved bû ku diya wî Rut bû. Oved bavê Yêşa bû û Yêşa jî bavê Dawud padîşah bû. Dawud bavê Silêman bû. Diya wî jina Uriya bû. Silêman bavê Rehoboam bû. Rehoboam bavê Ebiya bû. Ebiya bavê Asaf bû. Asaf bavê Yehoşafat bû. Yehoşafat bavê Yoram bû. Yoram bavê Uzya bû. Uzya bavê Yotam bû. Yotam bavê Ahaz bû. Ahaz bavê Hizkiya bû. Hizkiya bavê Minaşe bû. Minaşe bavê Amos bû. Amos bavê Yoşiya bû. û Yoşiya jî bavê Yexonyaw û birayên wî bû ku di dema sirgûnbûna Babilê de çêbûn. Yexonya bavê Şaltiyel bû ku piştî sirgûnbûna Babilê çêbû. Şaltiyel bavê Zerubabel bû. Zerubabel bavê Abiyûd bû. Abiyûd bavê Elyaqîm bû. Elyaqîm bavê Azur bû. Azur bavê Sadok bû. Sadok bavê Axîm bû. Axîm bavê Elyûd bû. Elyûd bavê Elazar bû. Elazar bavê Metan bû. Metan bavê Aqub bû. û Aqub jî bavê Usivê mêrê Meryemê bû. Ji Meryemê jî İsayê ku jêra Mesih tê gotin çêbû. Bi vî awayê ji İbrahîm heta Dawud 14 nifş, ji Dawud heta sirgûnbûna Babilê 14 nifşên din û ji sirgûnbûnê heta Mesih jî 14 nifş derbas bûn. Bûyîna İsa Mesih jî bi vî awayê çêbû. Diya wî Meryem dergistiya Usiv bû. Lêberî ku ew bizewicin û bigîjin hev, xuya bû ku ew bi Ruhê Pîroz bizaroye. Dergistiyê wê Usiv, mirovekî rast bû û ji ber ku nedixwest Meryemê li ber xelqê bide şermê, wî niyet kir ku wê bidizî berde. Ew hê li ser vê yekê difikirî, milyaketekî xudan di xewnê de lê xuya bû û jêra wiha got: Ey Usuvê kurê Dawud, netirse ku tu Meryemê ji xwe re bi jinitî bînî. Çimkî yê ku di malzaroka wê de çêbûye ji Ruhê Pîroz e. Ew ê kurekî bîne û tê navê wî İsa deynî. Çimkî ew ê gelê xwe ji gunehên wan xilas bike. Ev hemû çêbûn, da ku peyva xudan bi devê pêxember gotibû bêcî. Vaye, keçik wê bi zaro bibe û ew ê kurekî bîne. û ê navê wî Îmanuel deynin. Ku bê wergerandin, Xwedê bi me re ye. Gava ku Usiv ji xewê hişyar bû, wek ku milyaketê xudan jêra gotibû kir û Meryem ji xwe re bi jinîtî anî. Lê ew neçû bawê, heta ku wê kurê xwe anî. û wî navê zarok İsa danî.